Zebeşên Amedê ku li Bakur û Tirkiyê bi giraniya xwe ya zêde navdartirîn zebeşin derketin. Beşeke mezin a zebeşan ji bo firotina nava bazara navxweyî tên çandin. Lê li hin bostan û zeviyan zebeş tenê ji bo festîvala zebeşan tên çandin. Mustafa Atlı yek ji cotkarên zebeşan e. Zebeşên wî 4 salan li ser hev yekemînî, duyemînî û sêyemînî bi dest xistiye. Ew dibêje ji bo ku zebeşek ji ser 5 kîloyî şîn bibe, weke bebekek wan mezin dike. Weke em çawal geda dinêrin, wanî li zebeşina jî dinêrin. Wek bebeke xwedî dikin. Guhrê kevoka em didinî. Êk zêde dikeve em tavîn, em jê dikin, hûn dibînin zaten. Ji bo êk din hinekî daha rahet, daha pişkî mezin bibe. İkram Atlı jî dayika Mustafa Atlı ye. Keda ve ya bo zebeşên festîvalê jiya herkesî zêdetir e. Ew bi şev û roj weke bîbikê çavên xwe li zebeşan dinêre. Ji Xwedê dua dike ku zebeşên wê dîsa weke her sal di festîvalê de bibin yekemîn. Mûdam ji Xwedê heyî ba' Xwedayê xwe dikim. Pênc oğlu me dikim ez ba' Xwedayê xwe dikim ez bi îsal. İnşallah ve car di pêncî ser pêncî kevî ser şêstî jî kevî. İnşallah. Fetun Bozkurtçi Xuşka İkram Atlıye. Ev İstanbul'a hatiye Amedi u bu an re zebeş andajo. Ev de beja zebeşe baş u çe je denge xwe diyardı be. Zebeşen wan jî be denge xwe jiyen herkesi baştıran. Zebeşe baş. Doğa destek xalel ki denge denge jeti. To kere din sar bu xwe berdi denge jeti. İme bu sana. Her sal di meha îlonê de li Amedê festîvala zebeşan tê darxistin. Malbata Atlı bi xwe bawer e ku dê dîsa di festîvalê de bikeve dereceyê. Heta niha zebeşa herî giran 64 kîlo bûye. Lê Malbata Atlı îsal dixwaze kîloyê zebeşên xwe zêdetir bike û vê rekorê bişkêne. Ev bostan tenê ji bo festîvala zebeşan hatiye ajotin û bi sedan zebeşên ku hûn di nava vî bostanê de dibînin hatine avêtin yên neserkeftîne lê bi sedan zebeşên wiha hene ku ji niha de 25 kîlonin ew hemû jî namzetê yekemînî yê festîvalê ne. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.